Şer û pevçûnên nava bajar û navçeyên Bakurê Kurdistanê dirêjî heye û di vê çarçoveyê de li navçeya Silopî ya Şirnexê zarokek 16 salî di encama gule reşandina polîsên taybet jiyana xwe ji dest da. Li gorî pêzanînan li Silopî û Cezîra Botan tirmê bi dehan welatiyê Kurd li mizgeft û malan de û di nav selace anku yexçalan de hatiye ragirtin û hêzên hikûmeta Tirka rê naden welatî termê xwe weşêrin. Li navçeya Cizîrî ya Şirnexê guleya topekê bi malekê ketiye û di encam de çend kesê siwîl jiyana xwe ji dest dane. Li gor nûçeyeke ajansa Firat News, li ser rêka Şirnex û Cizîrê Yekîniya Parastina Siwîl çalakiyeke çekdarî li hember karwana tromobîlên polîsên taybet li dar xistine û di encam de pênc endamên tîmên taybet hatine kuştin. Li navenda bajarê Şirnex jî teqe li hejmarek leşkerên Tirk hatiye kirin û çawişeke pispor hatiye kuştin. Yekîniya Parastina Siwîl xwe wek berpirsê wê çalakiyê dane naskirin. Kongreya Civaka Demokratîk KCD jî kuştina sê jinên siyasetmedarê Kurd şermezar kir ku di şeşê vê heyvê de li Silopiyê jiyana xwe ji dest dabûn. KCD ragihand AKP neşêt û nikare bi kuştinan rê li têkoşîna gelê Kurd ya bo azadiyê bigire. Hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik jî da zanîn mafê dewleta Tirkan nîne hesabê ji Kurdan bigire, belku ew e Kurd in ji ber ew zilma li wan hatiye kirin yê hesabê ji wan bistînin. Hevserokê Konseya Rêvebera Koma Ciwakên Kurdistan KCK'ê Cemîl Bayik da zanîn dewleta Tirk û karbidestên AKP'ê naxwazin Kurdan azad bibînin û li hemberî îradeya Kurdan gelek aciz in. Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirka jî gotibû, Li Tirka hindek kes hene ku mêşkê wan yek alî ye û bê navber pirsa arîşeya Kurdan dêxine rojevê de. Lê em nikarin bawerî bi wan axiftinan bikin. Erdogan di dirêjahiya axiftinê xwe de gotibû, Egera zor heye gelek ji siyasetmedarên Kurda bidene dadgehê û behsa wê jî kir ku endametiya parliman yan serokê bajêrwanî yan serokê hizban neşên û nikarin bibine rêgir ji lêpirsîn ji wan kesan ku yarmetiya grûpên terorîstî kirine. Hêjayê gotinê ye ew e du heyv e şer û pevçûnên dijwar li hindek ji bajarên Bakurê Kurdistanê dirêjî heye û bi dehan welatiyê siwîl hatine şehîdkirin û hejmarek hêzên ewlehiya Tirka jî hatine kuştin. Brûsk Rojhelatî, NRT.